Diçin aliyê Kobanê Mehmûd Ehmed parêzer li gel min e. Kak Mehmûd dem baş. Dem baş e. Belê Kak Mehmûd piştî rizgarkirina girê Miştenûrê ew operasyona ku ji aliyê DAIŞ'ê hatiye encamdan û têk şikandin çawa bû? Piştî wî hawî niha îro Kobanê topbaran nekir DAIŞ bi ceran û bi mitfeyan. Cî kesî sivîl tê de mitfeî û ne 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 hawin û ne cer hatinêkê û rewşa wan gelekî gelekî xweş bû û bê tirs digeriyan di cî tê de di şarayê tê de bê tirs digeriyan û hêzên kurdî ji Miştenûrê û ji Rojava gundê dor Kobanê topbaran dikirin bi çekê giran. Yanî îro hêzên DAIŞ du top neavêtine bajarê Kobanê. Sê top avîdine sê top avîdine birekê kaşî Miştenûrê. Hêzên Kurdî bersivê wan danê pê re qut bû. Navîtin pê re. Belê. Baş yanî niha DAIŞê di nav bajarê Kobanê de li ku derê maye? Wela DAIŞê ku nêv bajarê Kobanê de fîhal mabe Di konê Kurdan de dibe hinek mabin yanî îhtîmal lê eno ti teqînî pir ji wan dernakeve û dibe di miktelê de hebin hêzên Kurdî da wan topbaran dikine em nizan tê de dibe hebin û ew tune bin yanî bes niha şerî giran li tê xuyakirin ku ino hêzên Kurdî ke dest bi gundê Kobanê bikin paqij bikine tê wanî tê xuyakirin ku hebe konê Kurdan û miktelê de hebe. Belê. Ew kaniya Kurdan û Mektelê wê kengî yanî rizgar bikin. Ne divê wa rizgar bikin berî ku herin wan gundê dî. Wellahî ez bêm wê rizgar yan divê yanî tê de mabî jî yanî dorpêşkirî ne yanî nikan tişekî bikin. Wê werne girtine werne kuştine. Belê. Baş kak. Lê eno ti qurşî ti ew ji wan dernakeve yanî topbarankirin tiştek ji wan dernakeve. Îro em çiqas digeriyan li wan topbaran nakir. Balefirê Tehalfê gundê dor Kobanê topbaran dikir û hêzên Kurdî do gundê dor Kobanê topbaran dikir û Rojava û Rojhilat û Başûr kî topbaran dikirin gundê dorê. Û balefirê Tehalfê ji du mehan vir de hîn gundê dor Kobanê ê Rojava Topbaran nekirine, ele ji êvarîn ji êvarî û vir de topbaran dike. Belê, çi gundan topbaran dike? Gundê Termi, gundê Termik û gundê Gulmit û gundê Elpelûrê û gundê Mesrî û wanî topbaran dike. Belê. Kak Mehmûd, nûçeyên revandina yan jî têkişkandina DAIŞ'ê çi li gel te hene bê diçine ku derê? Gelo em dizanin enfaq di nav van kaniya Kurdan de û Miktelê de hene. Ti nûçe ser wa li gel te nîne? Wellahî gor wek têlefûne têlefûn ji me re tên ji Tirkiyê û dirvine Tirkiye. Di hêlê konê Kurdan re dirvine Tirkiyê hinek ji wan a. Belê. Belê. Belê gel gelek spas kak Mehmûd Ehmed parêzer ji Kobanê tu li gel me bûyî gelek spas.